روبوتێک و لە پەراوان قۆتیکێن چغارەیان کۆم دکە. ناسایە دیمەنە پارچەیەکی کو لە فەزایە دشەوتە پارڤەکرد. درۆنên mejiyê çêkirî yên mirovan bileztir firiyan. Dîmenên balkêş ên helîkoptera Nasayê ya li Marsê. Teleskopa Japonyayê barana meteoran tomar kir. Şewatên li cîhanê karbondioksîta li atmosferê zêde dikin. Stêrkên ku dibiriqin gelo nîşaneya hebûna fezayiyan in. Dosya me ya hefteyê derbarê bandora baranê ya li ser axê û çandiniyê ye. Qotîkên çixareyan li her deverên cîhanê xwezayê qirêj dikin û paqişkirina wan jî têra xwe zehmet e. Bi taybetî jî paqişkirina wan aşxîzê pir zehmet e. Ji bo çareserkirina vê yekê li Holandayê kompaniya teknolojiya TechTix robotê bi navê Beachbot afirand. Ev robot li peravan tenê qotîkên çixareyê paqij dike. Filtreyên çixareyan ji lîfên plastîkê ku di xwezayê de nahelin tên çêkirin. Her wiha di hundirê qotîkan de zêde arsenîk û nîkotîn heye. Ji ber vê yekê qotîkên çixareyê zerarekê zêde didin xwezayê. Heta mirov dikare bibêje ji plastîkan zêdetir zerarê didin derdorê. Kompaniya TechTixê sazûmaniya Microsoft Trav bi kar aniye û robotê ku qotîkên çixareyan kom dike afirandiye. Ji bo pêşketina sazûmaniya Trovê, wêneyên ku li xwezayê hatine girtin li robot bar dikin. Beachbot ji ber ku nû hatiye afirandin ji aliyê naskirina qotîkên çixareyê vehingê masiyên wê hene. Bi sazûmaniya heyî qotîkên di nav axê de hatine veşartin û yên perçiqî nas nake. Kompanî li ser vê yekê dixebite ku robot karibe qotîkên li her deverî naz bike û derdorê paqij bike. Carnan bişe wexta mirov li asîman dinêre mirov dibîne ku stêrkek ji cihê xwe dilive. Lê pirî caran ew tiştên ku mirov dibîne ne stêrk in. Hin ji wan peykên kevin ên fezayê ne, hin ji wan jî gelaşên li fezayê ne. Modula Parîs ya ku nêzîkî 20 salan e li îzgeha fezayê ya nevnetewî karîgerek kevin bû û zanyaran modul berdana atmosfera cîhanê. Avêtina modelê ji aliyê Nasayê ve hate qeydkirin. Di dîmenan de xuya dibe ku modul wekî stêrkên ku li ezmanan dişemitin dikeve atmosferê. Wextê ku modul kete nava atmosferê agir pêket û hêdî hêdî bû perçe perçe. Astronotê Fransî Thomas Quick ji bo mirovên li cîhanê dijîn ev bûyer qeyd kir. Videoya ku Pesquit parvekirî de tê xuya kirin ku wexta modul dikeve atmosferê wekî gulokeke agir lêtê. Perçeyên ku ji guloka agir belav dibin jî wekî guleyên hewayî xuya dibin. Di derbarê bermahiyên modulê de Pesquit dibêje wexta ku modul kete atmosferê hemû perçeyên wê şewitîn û ji holê rabûn. İsrail li zanîngeha Zûrîxê droneke ku bi sazûmaniya mejiyê çêkirî hate pêşxistin. Drona ku ji aliyê mejiyê çêkirî ve hatiye afirandin ji aliyê lezê ve ji dronên ku mirov difirînin bileztir derket.
لێکۆلینەرên زانینگەیە ئالگۆریتمەیەکە ku di firînê de rêgeha dronê hesab dike pêşxistin. Berî niha jî heman zanyaran algorîtmeyeke pilotaj a otomatîk pêşxistibûn ku dikarîbû xwe ji astengiyan xilas bike û ji rêgehên diyarkirî bi awayekî serkeftî derbas bibe. Lêbelê ew algorîtme ji aliyê lezê ve pir li paş dima. Algorîtmeya nû ya ku komê pêşxistî ji aliyê lezê ve jî pir serkeftî ye. Serokê komê David Scramoza dibêje ku di ceribandinان de algorîtmeya nû ji aliyê lezê ve ji bikarhênerên hostayên dronê jî derbas kir. Ew jî ji ber ku dikare di cihên gelekî tengre jî derbas bibe û dikare di dema firînê de ji xwe re kurteriyekê bibîne û zûtir bigîje cihê bo belatê. Tenekê masiyên dronê ew in ku pêdiviya wê ji kompîterekê zêdetir bi teknîkê heye. Koma lêkolînê di derbarê vê yekê de jî dibêje di demekê nêzik de ev pirsgirêk jî dê were çareserkirin. هلیکۆپتera Marsê ya bi navê Ingenuity firîna xwe ya herî bilind û herî zehmet ya heta roja me kir. Di vîdyoyê de xuya dibe ku piştî firîna xwe ya de hemîn Ingenuity li herêma Royds-Regis ya Marsê difire. NASAyê di daxuyaniya xwe de li ser medya dijîtal de dibêje ev firîna herî bi wêrek bû. Di firînê de Ingenuity bi qasî 12 metreyan bilind bû û bi qasî 95 metreyan firiya. Her wiha di firînê de helîkopter ji 10 cihên cuda yên rêgehê re derbas bû. Duwan kêliyan de hin tevgerên helîkopterê guherîn. Ji ber vê yekê firîn wekî firîna herî tevlîhev hate navkirin. Li gor daxuyaniya NASAyê zanyar dê bi daneyên hatine bi destxistin lêkolînên berfireh bikin. Bisa vê firînê cihên bilind ên Marsê wê ji aliyê keştiya fezayê ya bi navê Perseverance ve werine lêkolînkirin. Li gor daxuyaniyê Ingenuity wê firînên din jî pêk bîne li rojgera sor. Ofîsa çavdêrîkirina astronomiyê ya Neteweyî ya Japonyayê barana komeke meteoran qeyd kir. Dîmen ji aliyê teleskoba bi navê Subaru ya li Hawayîyê hate qeydkirin. Di hundirê teleskopê de kameraya Subaru aşîskey hate bicihkirin û bi vê kamerayê dîmenên meteoran hat nekişandin. Tê texmînkirin ku bûyer bi meteorîtan re eleqedar e. Di dîrokê de cara pêşî di sala 1997 de komekê barana meteorîtan hatibû pênasekirin. Ji wê salê ve tenê çend carekê komên meteorîtan hatibûne çavdêrîkirin. Li gor texmînên zanyaran bûyer berî ku meteor bikevne atmosfera cîhanê ve qetiyana perçeyên biçûk û rewşeke bi vî rengî derketiye holê. Bûyer pêşî ji aliyê hezkiriyên fezayê ve hatiye qeydkirin. Piştî vê yekê rêveberên Ofîsa Çavdêrîkirina Astronomiyê ya Japonyayê têne haydar kirin.
Di derbarê vê rewşê de zanyar dest bi xebadê dikin û tezbît dikin ku bûyar barana komeke meteoran e. Li gor zanyaran sedema vê yekê stêrka bi dûvik ya bi navê Halleyê ye. Di meha tîrmehê de li gelek welatên cîhanê li daristanan şewatên mezin çêbûn. Bilindbûna germahiya welatên Amerîka, Ewropa, Afrika, Rojhilata Navîn û Sîbîryayê bû sedema şewatên mezin. Herçiqas hin ji van şewatan hatibine vemirandin jî hêjî cîhan li dijî şewatên daristanan tê dikoşe. Zanyarên li servîsa temaşekirina atmosferê ya Yekîtiya Ewropayê Mark Pennington di derbarê şewatan de dibêje, bi zêdebûna şewatan gaza karbondioksîtê li atmosferê zêde bûye. Servîsa atmosferê ji sala 2030 ve daneyên karbondioksîta ku diçe atmosferê qeyd dikin. Li gor zanyaran herî zêde îsal karbondioksîta ku diçe atmosferê zêde bûye û sedema vê yekê jî zêdebûna şewatên daristanan e. Li gel tunebûna bi hezaran daran û zêdebûna karbondioksîta li atmosferê gelek ajel jî di van şewatan de dimirin û şêniyên herêmê jî ji neçarî mala xwe bar dikin. Di derbarê zêdebûna şewatan de zanyar dibêjin, ev yek ji encamên guherîna avhewayê ye. Heke vî awayî berdewam bike, di pêşerojê de wê bo belatên vî rengî zêdetir bibin. Li gerdûnê li gelek rojgeran hebûna fezayiyan tê lêkolîn kirin. Herçiqas di derbarê fezayiyan de lêkolîn û texmînên zanyaran zêde bin jî hêjî daneyekê ku hebûna wan îsbat bike nehatiye destxistin. Di lêkolîneke nû de zanyaran di derbarê fezayiyan de teoriyeke nû derxistin holê. Li şahnişîniya yekbûyî fîzîkvanterî Rudolf ku li Imperial College Londonê dixebite, bi raya giştîra lêkolîneke nû parve kir. Li gor lêkolînê fezayê roniyên ku stêrk diafrînin diguherînin. Van roniyên ku hatine guherandin ji dûr ve bi hev re dikevine têkiliyekê. Li gor lêkolînê fotonên stêrkan ku ji mirovan re biriqandina wan wekî tiştekî ji rêzê tê dîtin, ji aliyê fezayiyan ve têne guherandin û ji bo ragihandinê têne bikaranîn. Li gor Rudolf ev yek li gorî qanûnên fîzîkê pêkan e. Di lêkolîna ku hatî parvekirin de bi saya guherandina roniyên stêrkan mirov hay ji têkiliya di navbera fezayiyan de namîne. Bi saya vê yekê mirovahî bi tu awayî nagêje şopên fezayiyan. Bi kurtasî ji ber ku mirovahî jiyana fezayiyan nedîtiye, di derbarê jiyana wan de nikare texmînan bike û nikare xwe bigîne şopên wan. Bi ber firehkirina lêkolînan, di pêşerojê de wê derkeve holê ku ev teorî rast e yan jî tenê texmînek e. Piştî baraneke gor bêhna axê difûre. Li ser rûyê cîhanê çend mirov hene ku ji bêhna axê aciz dibin. Li gel baranê bêhneke newaze mirovan ber bi axê vedikşîne.
دبه کش بو بین کرنا آخیبه یان جش بو چاندنیه که به دوی مروب هنکی بالا خواه بده فیده این بارانه ین سر آخی و چاندنیه جی. باندوره که مزن آب هوای هیل سر آخی تیکلیه که خورد آخی و آب هوای هیه. وقتی مروب آخی بقاسی 5 سانتیمتری بکوله مروب دبینه که ججور بر بجیر بر رنگی آخی دگوهره. او یک بزیده بون آنجی بگیم بونا بارانی را علاقه داره. آوا بارانی هن مینرال و حجرین خویه جهب ودکه. دهیلکو بر بکوراهی آخی و هرن جیر. بسایا دوکیلی جی او مینرال و خوی دیسا بر بجور و بلند بن. پرچه این بچوک بر بجور و ناین و دبن آخی ده وکی تحتان هشت بن. آو و آسید هیدی وان تحتان دحلینن جهب و دقاتینن و دهیلن کو اف تحت ببن آخ. بوی آوایی بسایا آب هوایی جوره این آخی جی در دکبن هولی. آب هوا باندوری لسر هشینین لسر آخی و آجلن لوی هریمی جی دکه. رای نباتان و کوارک آخی دگرن آوه و ماده خورکی در دخن هولی. تیزمار سیخور و کیزک آخی دکولن و دبن آخی ده تونلان چی دکن. جبروه که وقتی که نبات دچلمسن زود حلن و تبلی آخی دبن. اف طبقه هری جوری آخیش بو چاندنیه پر بفیده. بکاتین آخی به هف و دگره آوه و تشتین خوارنی لسر روی آخی دگره. بسایه به که رای نباتان به حسانی دگهم و طبقه. پشتی که آخات گیسن کرن آنجیل جهن شلیکیم دباره پشکن باران هر تشتی لسر روی آخی بخوره دبه و دهرکه. باران که هیدی دباره لسر روی آخی خالکه کی چه دکه. اف خالک دهیلک و باران بگه بنی آخی. راسته باندورا آب هوایی لسر آخی هیه لی باندوره که زیده یا آخی جی لسر آب هوایی هیه. تأثیره که زیده یا کربون دی اکسید و گازین سرایی جی هیه. آخ کربونی پر زیده دگره دهندری خوده. جا اتمسفر زیده تر کربونی دگره ناوا خوده. جبرویه که گوهرینه که پر بچوک آل سر آخی و باندوره که پر زیده لسر گرماهی کورهی جی بکه.